Yekî gotiye ma ne ji bo yî ferza, ji bo yî sineta ma hewceyê ku zaro ji bavê xwe izinê bixwaze? Nexêr. İzin ne şert e. Yanî ji bo yî kirina li mêja ferz bê, li mêja sinet bê izina dê û bav di vir de ne şert e yanî. Ji xwe re yanî bavê wî bê sineta neke êdî sineta nake. Ha ev heye yanî. Yanî vê kêlîkê bavê te dibakê te, diya te dibakê te. Hera cewaba bavê xwe û diya xwe bida û xwe bi mêjê sinet ve xwe meşxûl neke yanî. Bavê te wê kêlîkê dibakê, diya te dibêjê were. Dibakê îşekî diya te heye wê tiştekî ji te re bêjê. Dibê ez ê dev ji mêja ferz berdim na. Lê li mêja sinet Wê kêlîkê neka. Hera kabê bavê te diya te wê çi ji te re bêjin çi îşê wa heye here bi wa ve bi xêrtir e. Hedîseke wilo jî di wê derheqê de hebû. Yek di nav Benû Îsraîliya de zilamekî zaf salih hebû navê wî Cireyc bû. Êdî wiha kolike xwe Bi darik û çîtik û mîtika kolike xwe çêkiribû, qulûbeke xwe, xanîkî xwe û ji xwe re dûr de îbadet dikir. Rojekê diya wî tê dibe ya tê û di bakiyê de, li derve di bakiyê de yê Cureyc, Cureyc. Ev Cureyc jî ya dibe ya Rabbî jalîkî be li mêja min, jalîkî be diya min. Yanî bilmêjê, bilmêjê sinet wa ve mijûla û diya min jî di bakiyê min ka çi bikim welhasil naçê. Naçê bi diya xwe ve. Û li mêja xwe dewam dike. Diya wî diçe. Roja duduwa dîse tê îşê diya wî pê heye dîse dibakê kurê xwe dibê Cureyc, Cureyc dibakê kurê xwe. Kur dîsa dev ji mêja xwe naqerê û naçe bi diya xwe ve. Dê dîse çû. Destevala dîse diya wî çû. Bi dilekî şikestî dîse dê çû. Roja sisiya dîse dê diya wî tê dibakê kurê xwe li derve dibê Cureyc, Cureyc dibakiyê de dîse kur guh lê nake. Dê adiz dibê nifra lê dikê. Dibê xwezî bikim tu xwedî bikim tu bikevê bela wa pîrekê zinakarê xirab de. Tu bikevê bela wa de. Êdî li wê derdorê pîrekeke zinakar e, pîrekeke xirab hebû. Û ev Cureyc jî xelkê zaf behsa qinciya wî û başiya wî û îbadet û taetê wê dikir, wî wî dikirin. Vê pîrekê jî ji milet re got ku ha niha karim vî zilamî ku ez karim ji rê derxim, ku ez karim wî bixapênim. Divê ev pîrek çiqas çû bela xwe li Cureyc da û bi dora wî ve ket ku wî ji rê derxê. Çiqa kir Kir û nekir Cureyc pêça xwe nedayê da. Cureyc ji rê dernexist. Yanî Cureyc neçû pê re heramî nekir û guh lê nekir. Dibê vê pîrekê talî çû bi yekî şivanekî li wa derdora şivanek hebû çû bi wî şivanî re zina kir û bi hemle bû zarokek jê çêbû. Wê pîrekê ji milet re got ku ha ev zarokê ku hûn dibînin ev zarok ku ji wî Cureycî ye. Ev Cureycê ku hûn behsa wî dikin Hûn dibê wela halo yê qenc e, ha ev zarok zarokê wî ye. Wî bi min re zina kiriye, ha ev zaroka wî ye. Dibê milet jî bawer kir û milet çû bi ser xanîkê wî de girtin û bi ser kozika wî de, bi ser ezêla wî de girtin û xira kirin û lê dan. Ya got çi ya? Çima hûn bela xwe li min didin? Ya got heta niha me tu qenc zanîbû me digotî qencî. Gote bela xwe çûye li vê pîreka heta vê pîreka herê pîsîtî kiriye got ev zaroka hişte çêbûwa. Ya got ka wî zarokî bênin. Zarok anîn. Wî cureycî wiha destê xwe li ûrê wî da. Got ma bavê te kî ya? Ji wî kurkî pirsî. Kurkê hê nû çêbûyî, hê di pêçekê de, hê di dergûşê de. Got ma bavê te kî ya? Evî zarokî bi izn û qudreta Xuda ştexilî zimanê wî vebû got filan şivanê he got bavê min e. Êdî milet wextê got dîtin got va ev zarok xeber da û rastî derkete holê, derkete meydanê. Êdî milet poşman bû. Got ka em ê vê carê em ê xanîkê te qulûbeka te got em ê ji zêr û zîv em ê çêbikin. Heyra got na. Got weke berê dîsa bi qirşik û çîtik û darik û marika çêkin min zêr û zîv nabê. Ava mêzene vî zilamî bela got cewaba diya xwe neda guh li diya xwe nekir. Diya wî nifir lê kir got xwedê bikim dikevê bela wa da. Ava hey hinekî serê wî kete bela wa pîreka da. Serê wî kete bela wa da. Serê wî tê kete belayê de. Lê belê ji bo ku î paqij bû, zina zina nekiribû, bêbextî lê hate kirin, Xwedê Teala jî ew zarok bi ziman kir, da xeberdan ku rastî û heqîqet derkeve holê, ku bavê min filan kes e.